Mamoste Mihemed Reşîd ji Komîteya Ezmûnan ya Zanîngehê. Weke tê zanîn li gorî salnameya zanîngehê bernameya semîneran 28 meha 5 li hat qedandin. Li gorî wê li gorî salnameya zanîngehê du meha 6 heyanî 13 meha 6 bernameya ezmûnan tê lidarxistin. Weke her car Komîteya Ezmûnan bi hemû pêdiviyên rêxistinkirina ezmûnan hat amadekirin. Li gorî wê jî li vê derê li avahiya zanîngehê ya navendî 17 hol hatin amadekirin. Li vê derê 600 xwendekar li ser du danan dana yekem saet 9 heya 11 û dana duyem 11 û nîv heya 1 û nîv li vê derê û her wiha di aliyê çavdêran de tu pirsgirêk heta niha derneketine. Ji xwe hin pêşkêşî û hin jî awayê sererastkirinê jî bi hev re dimeşê. Mamosteyên ku materyalên wan xwendekar pêşkêş dikin di heman rojê de diçin dosyeyên xwe radest dibin, werdigirin û pêvajoya sererastkirinê dest pê dikin. Ez bawer dikin ku di piştî bernameya ezmûna 13 mehê biqede Hefteya piştî wê encamên xwendekarê jî amade bin û ê werin ragandin. Navê min Dilvîn Ehmed xwendekara Zanîngeha Kobaniyê beşa ziman û wêjeyê Kurdî sala çarem im. Îro wekî ku tê zanîn hefteyek bû ku ezmûnên me yên dawiya qonaxê li dar in. Gorî ku em rewşa derdorê dişopînin em dibînin ku rewşa siyasî aloziyek tê de heye ango dewleta Tirkiyeyê her tim êrîşê xwe li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê berdewam in. Tevî vê jî em xwendina xwe jî dikin, îro em ezmûnên xwe yên dawiyê jî pêşkêş dikin. Ezmûnên me bi awayekî giştî, bi awayekî baş derbas dibin, bi awayekî xweş ango pirsên me li gorî materyalên ku me dibirîne û em bi rastî zêde pirsgirêkên ewqasî mezin nayên ji ber ku her tiştê ku me dibirî li gorî wê jî pirs em hîro dîbînin. Her wiha em serkeftinê ji hemû xwendekaran re, ji hemû hevalên xwe re û her kesî xwende re dixwazin. Ez xwendekar Zanîngeha Kobanê me beşê ziman û wêjeya Kurdî. Ev bû heftake me dest bi ezmûnê xwe dawiya salê kiriye tevî ku gef û êrîşên dewleta Tirkiyê li ser me tê kirin lê ema ti carî vîna me nayê şikênandin em ezmûnên xwe baş derbas dikine. Her ku çiqasa dewleta Tirkiyê gef û êrîşan li ser me bike ewqas vîna me xurtir dibe. Û dawê de jî ez sipasiya hemû mamosteyên me dikim ku ev sala bi awayekî xweş me re derbas kirin û serkeftinê ji bo hemû hevalên xwe dixwazim. Û em ê bi pênûsa xwe şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi ser bixin.